Silav û rêj war hemiyare. Em îro jor bidin xuya kirin gundê berkevirê li ku dikeve. Ev her du berkevir in. Ev berkevira jor e. Ev jî a jêr e. Gundê berkevirê dikeve rojavayê û başûrê bajarê Dirbêsiyê derdora 10 kîlometra. Gundê berkevirê sînorê wê ji bakurê gundê berkevirê dikeve Qinêtra û Şahmansûr û li rojavayê gundê Berkevê dikeve Hacoxlê û Atêşan û rojavayê gundê Berkevê dikeve gundê Sêrbîka û Tilkemberê û Sêrbîka Jorê û rojhilatê gundê Berkevirê Hersê Yarimcenin û gundê Tilgidîşê. Berê rewşa Sûrî lawaz bibe derdora 3500 kesî li vir jiyan dikirin. Li ber rewşa Sûrî lawaz bûye. Gelek kesayet derketin li Kurdistana Rojava û li a Bakur û li dewletê Ewropî giştî. Li bara vî gundî ser zîraetê ye û sewalayê pez e. Ticareta pez jî heye û hinek kesayet jî bajêr kar dikin him nav rêberiyê him karê eskerî û him karê medenî. Hinek kesî karê tîcaretê dikin. Ev gund yek eşîr e, jê dibên eşîra Hîska. Û navê gund Berkevirê gorî bav û kalê me dibêjin berpala kevir de ye. Ew kevirin berpala kevir e. Ev malê kevn bû destpêkê dihatin naskirin berpala kevir bû, ber kevirê. Ev gund dîrokek wê heye tê naskirin û gund xuya ye naskirî ye li bajarê Dirbêsiyê lê ber goristana şehîda goristana pekrewana şervana lê heye derdora 600 şehîdî kêm zêde nêzîkî wê 600 şehîdî tê de hene û hinek jî şexsiyê wetenî jî vê dekê de hebûn wek bavê Hemîd Rehma Xwedê lê be Hecî Ebdurehman şexsiyekî wetenî bû. Em vê vîdyoyê diyarî we hemiya dikin û diyarî mamoste Elî Kolo dikin.